Parêzgariya Dêrsimê bi daxuyaniyekî ragihand ku Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiye li tevahiya Dêrsimê 418 jê mamosta, 86 jê karmend bi giştî 504 perwerdekar ji kar dûrxistine. Lêbelê heta niha navên mamosteyên ku hatine dûrxistin û hinceta dûrxistinê hîn nediyar e. Piştî ku ev biryara hat bihîstin, mamosteyan li ber avahiya rêveberiya perwerdeya Dêrsimê dest bi çalakiyê kirin. Açığa alma gerekçesi, süresi ne? در حقیش کار دورخستنا مامۆستەیان دەما دورخستنا وان بە چه حنجەتێ پەروەردەکار هاتنە دورخستن نەهاتیە ئەشکەرەکردن 504 هەواڵێن مایên کەتکارên پەروەردەیەنە ji kar hatine dûrxistin. Ji nav 504 perwerdekaran 418 kes mamostan e. Ev hevalên meyên got ji kar hatine dûrxistin bi egereke pir mezin endamên sendîkaya me êgîtîm senê ne. Üyeleri olacak. Li seranserê Dêrsimê nesûzçilû ne mamosta li dibistanên seretayî, navendî û dûvnavendiyan ders didin. Ji van perwerdekaran dûrxistina 418 mamostayan li Dêrsimê dikare ast û kualîteya perwerdeyê têk bibe. Ji ber dûrxistina 405 mamostayan dê bandorê li ser perwerdeya Dêrsimê bike. Bi piraniya van mamostayan xelkê Dêrsimê ne. Serkeftina perwerdeyê wisa bi salekê ji nişkê ve çênabe. Di xwendina kiriş, dibistana seretayî û navendî de bi hewlên ciddî ev serkeftin pêk tê. Eger mamosteyên vir wisa bibirin, dê tabloyeke din derkeve meydanê. Bêguman dê ev tabloya binketinê be. Dêrsim her sal di ezmûnên dûvnavendiyên TEOG û ezmûnên zanîngehê YGS û LYS de dikeve rêzên yekemîniyê. Her wiha asta xwandinê li vî bajarê Bakurê Kurdistanê gelek berz e. Li seranserê Bakurê Kurdistan û Tirkiye bajarê ku asta xwandinê lê herî zêde Dêrsim e. Avêtîn û dûrxistina mamosteyan dê bandorekî neyînî li perwerdeyê û xwandina Dêrsimê bike. Serkanînce Rûdaw Dêrsim.